Diyar Şêxo yek ji wan ciwanên Kurd e ku bi destpêkirina şerê Sûriyê re koçberî Almanya bûye. Ew ji Dirbêsiyê ye, di sala 2015 de çûye Almanya, xortekî serkeftî ye. Li Almanya her tişt ji bo wî nû bûye. Zimanekî din e, kultureke din e, derdoreke din e. Ji bo wî her tişt zehmet bûye destpêkê. Li mal bi xwe xwe fêrî Almanî kiriye. Piştre ji koçberan re tercûmanî kiriye, bûye wergêr. Niha bi xwe bûye xwediyê kar. Di warê temînatan de, sîgortan de kar dike, sîgorta, kirîn û firotina xaniyan, eqaratan de kar dike. Li Almanya li bajarê Bochumê zanîngeh jî temam kiriye. Destpêkê li Kompanya sîgorta ya Almanî ya mezin DEVK kar kiriye ku duyemîn mezintirîn kompanya sîgorta ye li Almanya. Lê niha Diyar bi xwe xwediyê karê xwe ye. Behsa çîroka xortekî koçber yê serkeftî dikim ji we re. Diyar Şêxo pisporê sîgorta û xanûberan ji Almanya ji bajarê Hagen mîvanê min î. Diyar tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te bi mamoste Dilbixwîn. Destpêkê spasiya te dikim, spasiya endamên Rodaw û Rodaw bi taybetî dikim ku îro ev derfet dayê me ku îro ez hazir bim ser weşanda we. Sax bî. Diyar min meraq kir te çawa dest bi vî karî kir, te çima dest bi karê sîgorta û temînatan kir, çi wî karî tu aliyê xwe ve kişandî? Xwedê mamoste wek em dibînin bi rastî karekî nuh ji bo min û ji bo miletê me nîvanê nehatine vê dekê. Bi rastî miletê me ku dixwînin ya di aqilê me de hatî di mejiyê me de hatî çandin ino tenê textorî mesela xwendin tenê textorî ye. Ji ber ku biçûkanî wisa em mezin bûne ji ji biçûkanî din û wek dibêje li hez li cem me li Rojava Ji ber ku qîmetekî bilind jê dihat çêkirin, digot bibin textor, bibin textor lê ema lîstikvanê me, bazirganê me, însanê me nî ê jêhatî ê wilo di mecalê di warê di aborî de kar bikin, bixebitin bi rastî gelekî kêm in. Îja min ji ber vê yekê me armanca xwe guherî, min got ez biçim bi warekî wilo de ez karim bêtir alîkariya miletê xwe bikim û bêtir karim wek dibêje. Baş e. Tu niha bi xwe xwediyê karî Diyar. Tu bi xwe xwedê karî. Xelk li cem te kar dike. Belê. Rast e. Kurd in, xerîb in, alman in, kî ne yên ku li cem te kar dikin? Bi xwedê Kurd hene, Ereb jî hene û Tirk jî hene, Alman jî hene û ku ne fêrî jî dibin ez wan bêje ez wan fêrî çilo meselen bifiroşin çilo ser Marketing yanî. Erê marketing em çi Aha, hûn çi ji xelkê re yan jî çi ji mişteriyan re pêşkêş dikin? Mamoste kampanya me ya kampanya me wisa ye ku gava yekî Kurd yan yekî Ereb yan yekî Tirk yan yekî Elman derbasî cem me bibe her tişt li cem me hazir heye. Yanî me yek bo xanîkî bikirre yan jî xanîkî bifiroşe em jê li alîkariya wî dikin em xalîkî bibînin yan em xanî bifiroşin. Noxteyê meselen perî wî hazir tune bijî em pere jê ji benga distînin. Ji bo xatirê vî van vî vê xanî hanê meselen bikir karibe bikir yan jî meselen wek te got yan sîkorta meselen yê xaniya yê ereba çi sîkorte Almanya hebe em dikin û yan jî a sêyemîn nû kooperasyon bi meselen rê parêzerar heye bi wek bêj ê xebîrar heye meselen çişek ji miletê me lazim be em wan dişînin ji wir taban ê em wan kar dikin jî bêguman ew jî kurd in Parêzer Kurd in, ê xebîr jî Kurd in, wek bêjin me giştî xwe dayî hev in û çi ji me gerek li vê Almanya hanê em bişînin cem dosta û hevala û wek bêjin em bi hev re kar dikin. Aha, Kurd zêde temînatan çêdikin, meselen temînata jiyanê ya xanî yan jî çi zanim yanî di warê sîgorteyên cuda cuda de. Kurd girîngî didin meseleya temînat û sîgorta? Xwedê bi rastî pişkî tişekî neh ji bo me ji ber ku li welatê me tune bû. Çi hebû jî gelekî wilo girîngbûn nedabûnê. Pişkî zehmetî heye lê ema em bok dibêje em arkê me ew em ji wan bidin xwanîkirin em bok dibêje em bihewlîn em ji wan bidin xwanîkirin û ev cîhanê neçar dibin gerek çi gerek girîng e dizanê çê dibe bi hêdî dibe lê ema demê pêş de ew ê bêtir çê bibe û bêtir Yani yek yek bixwaze xaniyekî bikirê hûn dikarin krîdî jê re bistînin ji bankê? Erê em karin krîdî jê bistînin û em karin jê re xanî jî bibînin. Bravo ji we re. Gelekî spas Diyar Şêxo pisporê sîgorta û xanûberan ji Almanya ji bajarê Hagenê mîvanê min bûyî. Her serkeftî bî. Sax be, spas her hebe.